Peyamnêrek li malbata Rûdawê zêde bûye, Mey Dost e, keçeke zîrek e, li Almanya ji dayik bûye, bavê wê ji Kobanê ye, diya wê ji Qamişlo ye. Êdî wê ji niha û şûn ve ji Almanya bi kurdiya xwe ya şirîn raportan ji we re pêşkêş bike. Peyamnêra me ya nû ya Almanya jê re dibêjin bi xêr hatî. Ez vê agahiyê jî bidim we, Rêveberê Ofîsa Rûdawê li Almanya Sabir Yasîn û tîma li gel wî bi hejmara xwe ya ne zêde, bi rastî hejmareke kêm in, lê ne tenê Almanya li hemû Ewropa romal dikin, yanî Ewropa xistine bin kontrola xwe. Mesela li kîjan welatê Ewropa bûyerek çêbibe, rû bide û hew dît Ofîsa Rûdawê ji Almanya xwe gihande wî welatî. Festîvala Çand û Hunera Kurdî li Berlînê tê lidarxistin her sal di buharê de. Îsal jî Komeleya Mîtanî fokusekî gelekî taybet daniye, fokus li ser Rojavayê Kurdistanê. Gelek kes beşdar dibin. Komeleya Mîtanî bi xwe jî dibêje ku îsal ji salên din bêhtir Alman beşdar bûne. Ich bin kinderkrank. Ez hemşîreya zarokan im û ji hemû dilê xwe niha fêrî zimanê kurdî dibim. Hûn bi kurdî çi dizanin bibêjin? Ez gelek kêfxweş im. Hûn gelekî baş kurdî dizanin. Ez baş im saxê gelek spas tu çawa yî? Bi rastî kurdiya we gelekî baş e, pir xweş e. Çîroka Jîna Emînî, keça Rojhilatê Kurdistanê, dinya tev nas dike û dinya tev hejand jî. Berî du hefteyan pirtûkek derbarî vê mijarê derket û em ê çend pirsan derbarî vê mijarê bikin. Ev çi pirtûk e? Ev pirtûka zarokan e li ser çîroka Jîna Amînî. Zîlan Sarah Kohler ev çîrok nivîsiye û Clara Glatt jî wêneyê xêz kirine. Armanca vê pirtûkê çi ye? Hûn dixwazin çi pêk bînin û ev pirtûk ji bo kê ye? Das ist an Kinder gerichtet in der Alter von sechs bis elf. Ev ji bo zarokên di navbera şeş heta 11 salan de ye. Armanca pirtûkê jî ew e ku mirov li Almanyayê çîrokekê li ser jineke Kurd bibihîse. Çîrokek li ser azadî û cesaretê. Kêrî zarokê min nayê. Ziman û çanda kurdî her bi siyasetê ve girêdayî ne. Niha jî em li giftugoyekê guhdarî dikin di navbera du zimannasan, du pisporan ku li ser bandora şoreşa Sûriyeyê li ser wêje û zimanê kurdî diaxivin. Gelo şoreş dikare teqîna zimanekî pêk bîne? Kesên ku weke me penaber in. Ich freue mich auf das Essen und das Trinken. Ez bi kêfxweşî li hêviya xwarin û vexwarinê me. Ez jî seqet im. Li vir her kes alîkar e. Alî min dikin û destên min digirin. Û ez berê çûme festîvalên kurdî ji ber ku ez baş dibînim. Ez ji muzîka wan hez dikim û ez hin kurdan jî nas dikim. Ji ber ku ez li vir gelek caran têm qehwexaneya zimanan. Öfters im Sprachcafé war. Niha jî em di bin vî konî de asê mane ji ber ku mixabin baranek gelekî gelekî xurt hat. Di vê kêlîkê de festîval bi dawî hat, her kes çû hundir û li Almanyayê li diyasporayê wisa ye bêguman mirov tu carî nizane ka cewê çawa be, baran tê nayê, rok heye tune ye. Pijîşkê Sûrî Ala Mûsa ye ku bi sûcên îşkence û kuştinê tê tawanbarkirin, piştî sê sal û nîvan ji dadgehkirinê bi cezayê muebbet heta heta hate mehkûmkirin. Dadgeha Bilind ya Herêmî li Frankfurtê Mûsa bi sûcên li dijî mirovahiyê bi cezayê muebbet mehkûm kir. Mey Dost di vê raporta xwe de zanyariyên zêdetir dide. Îro Dadgeha Bilind a Herêmî li bajarê Frankfurtê biryara xwe ya dawî ragihand. Biryara xwe ku bijîşkê Sûrî Ela Mûsa heta hetayê were zîndankirin. Ela Mûsa jî di sala 2011 û 2012 li Humsê û li Şamê jî li nexweşxaneyên leşkerî gelek kes îşkence kirin. 18 kes bi kêmanî îşkence kirin û di encamê de du kes jî hatin kuştin. Di sala 2015 de jî ew bijîşk hatiye Almanyayê. Di nexweşxaneyên Almanî de jî kar kiriye weke bijîşkê ortopedîk û di sala 2020 de hatiye desteserkirin ji ber ku hinek şahid di belgefîlmekê de li ser bajarê Humsê ew nas kiribûn. Ca hatibû desteserkirin û di sala 2022 de pêvajoya darizandina wî dest pê kir. Pêvajoya darizandinê ku sê sal û nîvan dirêj kir. Îro jî encam hat danîn ku heta hetayê bikeve zîndanê de. Tawanên wî jî hatine îsbatkirin hem ji aliyê pisporan ve hem jî ji aliyê derdora 50 şahidan ve hatine îsbatkirin ku tawanên gelekî giran li dijî mirovatiyê kirine, îşkenceyên gelekî giran. Neh kes bi awayekî pir giran hatine îşkencekirin, laşên wan hatine hatine şewitandin. Yek ji wan jî kurikekî 14 salî zarokek bû û du kes jî di encamê de hatine kuştin. Tawana herî giran jî ew e ku bi derziya jehrî Ela Mûsayî ew bijîşk mirovek kuştiye, mirovekî kuştiye. Û weke min got ev tawan hatine îsbatkirin û ji ber vê di encamê de dê di zîndanê de bimîne heta hetayê û nahêlin jî ku piştî 15 salan ev qanûn li Almanyayê heye lê li vir di vê dosyeyê de nahêlin piştî 15 salan ji zîndanê derkeve. Di vir de jî tiştê taybet çi ye? Ew e ku tevî ku ew tawan li Sûriyeyê hatin kirin, li Almanyayê darizandin dikin. Çima jî? Ji ber ku qanûnek heye, prensîp e, prensîpa qanûna cezayî ya nav neteweyî ku rê dide welatan ku tawanan darizandina tawanan were kirin tevî ku li derveyî welat hatibin kirin ji bo ku ji gumanbaran re gumanbarên weke bijîşkê Ela Mûsa ji wan re bidin xuyakirin ku tawanên wisa giran li dijî mirovatiyê nikarin ji ber dadmendiyê werin veşartin.